Min li Amerîka temaşevanên hêja li Washington DC endeziyarekî Kurd dît, ji xwe re hesab bikin, projeyeke bi 300 milyon dolar îdare dike. 300 milyon dolar. Li gelek cihên stratejîk ji Koşka Spî bigirin heta bi Pentagon û gelek cihên din li Amerîka projeyên ku ew bi rê ve dibe hene. Kî ye? Alan Boblanî ye. Xortekî ji bajarê Amûdê ye, li gundê Tûkê ji dayik bûye. Ev 30 sal in li derveyî Rojavayê Kurdistanê dijî. Li Urdunê endeziyarî xwendiye, li Îmaratê kar kiriye û ev 10 sal in li Amerîka karê xwe berdewam dike. Alan ne tenê endeziyar e, lê bi rastî kurdperwerekî çalak e. Mîvanperwer e jî. Xortekî delal e. Malbata wî hemû endeziyar in, muhendis in. Bavê wî, du birayên wî û xanima wî hemû endezyarên serkeftî ne. Ev programa ku li ser ekranên Rûdawê bibînin, dîsa bi vê telefonê min çêkiriye û ji we re pêşkêş dikim. Temaşevanên hêja ev der Washington e. Li Washington DC me ne tenê li Ewropa xelkê me yê serkeftiyane. Li vê derê li Amerîka jî ez li ciwanekî Kurd rast hatim. Navî Alan e. Alan Boblanî ye. Xelkê Amûdê ye. Yek ji projeyên endezyariyên herî mezin di dest wî de ye li vê derê. Li Washington ne tenê Alan endezyar e, pir balkêş e. Min pirs kir hem ew, hem bavê wî, hem du birayên wî, hem jî xanima wî, yanî malbat hemû endezyar in. Alan li vê derê ye. Alan bi xêr hatî. Kêfxweş bûm. Çawayî baş î? Kêfxweş bûm kesên weke te bi rastî dibînim. Hatim ser projeya endezyarî ya Alan li vê derê. Ka ji min re bêje, hûn çawa ji hemû malê, ji aîlê, ji famîlê bûne endezyar, muhendis? Wala destpêk ji bavê min bû. Bavê min li cama Helebê xwend, endezyarî xwend û ez ez kurê mezin bûm, min xwest ez ser riyayê meşim û birayê min jî ser riya me meşiyan. Û nasîb çêbû jî xanima min jî endezyar e. Mal malbatek giş endezyar e. Te li ku derê xwend? Min li Urdunê xwend. Li Urdunê. Bavê te li Heleb xwend. Bavê min li Heleb xwend. Û birayên te? Birayê min li Îmarat xwend. Aha, tu kengî çawa hatî Amerîka? Ez sala 2014 hatim Amerîka, ez ji Îmarat hatim. Ez di 95 çûm Îmarat. Ev 30 salê me ez ji Rojavayê Kurdistanê derketim. 30 salê ji Rojavayê Kurdistanê derketî. Boblanî ye. Boblanî jî aile yani aşireteke mezin e. Em werin vê derê em hez hez kir ev bak ev projeya we ye Alan. Belê, belê. Projeya we çiqas yani hemû proje çend milyon dolar lê? Anaka zêtirî 40 milyon dolar e. Bes wek wek eya proje dest pê dikir çelê bes zêde dibe. Em em teqdîr dikin wê bibe nêzîkî 50 milyonî. Te û bavê xwe we bi hev re kar kiriye we tu proje çêkirine? Ez û bavê xwe na bes birayê min her du birayê min ew bavê min bi hev re kar dikin. Belê. Te nexwest bi bavê xwe re kar bikî weke muhendis endezyar? Min xwest bes riya min riyek din bû. Ême min bêtir cirbên infrastructure rê û cisûr û enfaq min kar kir. Bavê min bêtir avayî ye. Çend sal in tu neçûye Rojavayê Kurdistanê? Ji 2010 de. Ev 15 sal ez neçûm. 15 sal. Te bîriya wir kiriye? Gelek. Kompanya ku tu tê de kar dikî çend kes tê de hene? Em nêzîkî 1000 kesî ne. 1000 kes. 1000 kesî ne. Û proje bindek bin destê min de anaka nêzîkî 300 milyonî hene. Projeyên 300 milyonî. Hewt bin destê min de. Êgo ez ez kontrol dikim. Ji ber ê min ne hew projak tenê yî. Gelek proje din hene, projak me heye ew mezin nêzîkî 170 milyon dolar e. Evaya pên nêzîkî 45 zêdî çelî ye, yek di hey 20 yanî total ya proje giş Di di vê projeyê de qet tenê tu Kurdî yan ji xeynî te Kurd hene? Belê ez tenê Kurd im. Li Îmarat çend sal mayî? Îmarat zêdî nêzîkî 15 sal. 15 salan mayî. Belê. Çend sal li Amerîkayê? 10 sal. 10 sal li Amerîkayê. Ji xwe re hesab bike. 5 salan jî li Urdunê xwendin kiriye. Yani 30 sal. 30 sal in ala ji xwe re hesab bikin yanî 30 sal in her li derveyî Rojavayê Kurdistanê. Mixabin. Kengî difik ema te her girêdayî Rojavayê Kurdistanê ne? Taybet. Her çalakiye karek çêbibe tu ne dûrî? Na car kir. Yani em çavê xwe dikin nûçeya Rojava dixwînin û heya em radin jî nûçeyên Rojava. Ev jî ev yek ji projeyên wê ye te got. Ha, ji xwe ev ameyê, ji xwe ême. Ême projeya me ji vir dest pê dike û lo dire heya digihe Otela Hilton şixulê maylekî yanî. Yanî kîlometre û nîvekî ye. Fe her du aliya her du alî û ortê em ê gişî upgrade dikin. Yanî evaya wê giş ra wê bibe granite. Serok bajarê DC bê wê bê ji bo cêbên rîbanê xwe. Yanî piştre dema em hatin piştî saleke din. Piştî du sala tu bê vir plazay. Ev dergirtiye yanî. Belê. Tu xwe ji endezyarên herî serkeftî dibînî di nava Kurdan de? Bi rastî belê. Ne? Belê ji ber yanî xortek Kurd li Washington DC paytexta ne bes Amerîkayê paytexta paytexta dinyayê ye û projektê herî ê high profile dibin dibin kontrola min de bin bi rastî ez dibîn tiştekî gelekî mezin. Ê baş e Alan yanî çawa Yanî çawa gihîştin wê baweriyê ku projeyeke ewqas mezin bidin te, tu weke koç yanî ne koçber lê tu weke xerîb hatî vê derê. Ez berê xerîb bûm bes ana ez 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 xelkê vê dekê me. Paspora me heye em em Emrîkî ne, em Kurd in Emrîkî ne. Fe Emrîkî vê ne nîne harmero nane vaya xerîb. Xalas ev wî ev tişta bi car kir. Tu jî xwe xerîb nabînî? Ez jî qet xwe xerîb nabînim. Belê. û min gelek min gelek projeyê mezin jî li Dubey kar kirine. Li gor xibreta min a a Îmarat jî a li Dubey min kir fe rêk sehaltir bû ji min re. Te bi rehetî dikarîbû vî karî bibînî li vir? Belê. Belê. Gelek mir dirêj nekir heya heya min kar dît. Em piştî piştî zatim Amerîka demekî kin min kar dît û di nefsa mecalê di nefsa karê ku min li Dubey dikir min li vir berdewam kir û ev deh salê talî ez vî karî dikim. Mesela ji bo kesên ku tên welatekî dûr, welatekî xerîb ji bo wan bikaribin kar bikin, di karê xwe de serkeftî bin gerek çi bikin? Çi lazim e ji wan re? Li ser xwe kar bikin. Divê divê çi kesî bixwaze bigê tiştekî li ser xwe kar bike. Ji alî ziman be, ji alî xwendin be, ji alî û û Amerîka ne wek welatê din. Amerîka derî giş vekirîne. Ge tu bixwazi kar bike, dikare dikare erdê bigire. Nike nike dikare erdê bigire. Bi rastî ji ber em kêfa gelek ji vî welatî tê û welatek bi rastî it's like dreamland wek dibêjin. Alan gelekî kêfxweş bûm. Serçavê me. Kesên wekî te wiha serkeftî ji bo min jî şanseke yanî ez wan dibînim nas dikim. Ez her demê li Hewlêrê li stûdyo li kesên serkeftî digerim. Vê carê hatim li Amerîka li Washington DC kesekî weke te dibînim. Em jî gelekî xweşin te hatî Washington, te ronayî xistî Washington jî. Gelekî spas. Gelek spas dikim ji te û ji Rodrawre. Her hebî. Serçavê min. Serçavê min. Gelekî spas. Gelekî spas. Sax bî.